پارلمانتری دم پارتی برای سینان چیفت یورک نهاج آمده لگل میه دم باش برای چیفت یورک دبخیر هاتی روداوی ایرو دو جوینن گرینگ هنه لانقره هفدیتنا دم پارتی وزیر داده و هر وها جوینا سروکین فراکسیونان لگل سروک پارلمانتوی و کار کمیسیون آشتی و چاره سری با آوائه کی گشتی چه بگلو اف کمیسیون و چه بکه gelek spas ji bo derfeta ve serkeftin dixwazim ji we hemûyan re di serê de ez li ser wek em bên heyeta Dem Partî û dîtina wezîrê dadê re tiştekî bêjim. Hûn dizanin berê vê bîst roja pakêteke daraziyê hate meclisê di vê pakêtê de em meseleyên siyasî serî de ê girtiyên nixweş derxistibûn. Qenetê me ew bû çima ew divê pakêta em na derxistin çav û heşê û devletê li ser xweseriya Rojava ye heta xweseriya Rojava kêm zêde statiya wî diyar nebe kêm zêde em bên destege ê di destûra bingehê ya Sûrî de bigire an negire yani bi we hêzekî fermî ya nebe ji bo vê ew pakêta şinda avitûn gotûn hetanê cotmeyê em ê dora cotmeyê de bînin rojevê cardi eger niha îro car dibînin ziman li ser wê pakêtê biskinin dembûldest girtiyên siyasî serî de ê nixweş bên berdan û wêk em bên ê doza Kobaniyê bên berdin ew gaveke giring e hêvî dikim îro hevdîtinê de tiştekî erenî derkeve. Mesela komisyonê ya ki mesele bê parlamentoyê di serê de xweyeke em dibin meseleya nav lê nekirine hîn yani çê were parlamento wek çawa di serî de dest pê kirin ki îrozî Bahçelî dibêje em dixwazin dembildest wek eniya xwe nav xwe bi hêz bikin ki serî de gotû em aştiya xwe biratiya xwe yekîtkiya xwe li hundir li dervayê sînor bi hêz bikin ji kurda re gotin lê nav lê nekirin îrozî hîn nav lê nekirine ji bo vê avakirina komisyonê di meclisê de ji hemû partiyan re yek didî ew mesele were meclisê kur û fere bêhne xweş kirin. Çi ye mesele? Mesela Kurd e, mesele Kurdistanê ye. Ger ew mesela bê meclisê ser vê meclis bikine kur û fere. Ew mesele çi ye, çin ne? Sed û heftê sal e di Mîr Bedirxan de hetanî wek em bêjin Şeyh Abdullah Nehrî û hetanî îro mesela Kurdistanê berdewam e. Meclis gerek kur û fere li ser vî biskine. Ji go vê çareseriyekî bibîne yani rêyekê bide ji ber gelê Kurd û Tirkiye. برز چیفت یورک اندامین و کمیسیونه هر چقدر سینا ناو لی نهاتیه کرن اندامین و بچرنگی بینه هل بجارتن هر فراکسیون هر پارتیا سیاسی و بخوا بریاره بده کی جوان دناوا و کمیسیونه ده جی بگره؟ بله yani ek de meclisi de tene temsil kirin kim zede kizan partide meclisi de te temsil kirin eğer vekileki viz hebeteni hatiye temsil kirin ev devê komisyonu da cibire lê gor hêzê xwe yani gor temsiliyata meclisê em bên AK Parti ew xas vekilî wê heye Dem Partî ew xas heye li gor wê di komisyonu da her partî temsilatê xwe diyar bikin kê diyar bikin awnaye di nav xwe de biryar bidin gor xwe ew temsilê xwe bi xwe diyar bikin gor hêjmara xwe. تشتکی دن جی برز چیفت یورک و کمیسیون گریدای کیجان دستلاته به گریدای پارلمانتوی به یکسر گریدای سر و کمر بجبر کل ترکیه براستی مروف نزانه دستلاتا هری زیده نها کیجان آلیه و به مکانیزمای که چاوا و کار بکه اف کمیسیون Komisyon gridaya meclise be zaten seroki meclis evi serokati evi komisyonu bike. Beli. Biraz zaman kurtulmuş. Ev diyarı eşkere yadı besbelli ki birer ekhu seri de evi vek bir yara amede bikin. Çareseri çiyese bigije çi encamı komisyonu vayi te bigije. Bir de berhevdi pasiyeli servi nabera kadar komisyonu vek ben komisyona çi bike evi vek amede bikin mina biryar binin meclise wana eri bike ya na belje na.
yani komisyon ser bişoğle بله آمده خوشی بکه یک و یک دور بریاره دخه هولی جگور چه سرچل هفته کرنه چه بریاره سندیه چه چهار سری دخه هولی گور بیزی komisyonu نابر خود آوا بون پاشی او komisyonu سر بشغله وقت بکه تکلیف که قانونی یاسایی وره مجلسی او مرحله که درجه اما شکل شمالی به اوه bu şekilde vur beşim. بله وداد پروری ده هبه بدیت ناوش برکو پرانیا پارتیین سیاسی مثلا کرد هند ناوانده ل انا زانم وی چقاسی کاربن مافین کردا به پاریزن اگر کو دوی کمیسیون ده جی بگرن داد پروری کو دوی کمیسیون و بریاری وی ده هبه Gerek hebe, yani gerek de müşteri da mecara ve komisyonu da ne olsa datperi hebe ve kemen mesela Kürt, mesela Kürdistan'ı mesela milleti Kürt destura bingehi da cibire ya negre zamanı Kürdi bu zamanı embin perverdevi fermi ya nebe dahaze Kürda dahaze partiyi Kürdan kadroyu Kürda egeli Kürt eveki de meclise da mesela Kürt beni karşı kırın. Divê meclise de eğer ev komisyon negije vî encamı divî welatî milletê Kurd heye ew 150 sal 170 sala mesela Kurd berdewam dike evlehî ve kembên demokrasî ve kembên aştî çima bi jînagre sedema wê ne çareserkirine mesela Kurd e. Doğru da bigîjin encamekî. Ji bo wê encam çi ye? Kêm zêde gerek hebûna milletê Kurd di destûra bingehî de bê qebûl kirin. Zimanê Kurd bu zimanê fermî. Divir de tişekî de heye bangemel hemû vekîlê Kurdar heye. Ê nav em bên ê demê zatîn em bên servî dixebitine. Ê nav hemû partiya da li hundir li derve em diwin ki îro gerek giranî xwe bidin servî wek li dervayê çavê partiya li vê meselê binirin di komisyonê da îro ew eger were meclisê ses sala tuştekaniyê were meclisê di meclisê de kur û fere li nav lêkin li ser biskinin. Ji bo wê Kurd îro nabera wan da çûka cudayî hebe tu nebe siyaseta kadroyê siyasî ê Kurd wek em bên navbera xwe da destê xwe wek em bên aştiyana dirêjê hev dikin em ê çawa vê meselê îro bigîştînin tê bigîjin merheleyeke ki di meclisê de wek em bên encamek derkeve holê. Dem Partî dibêje reşnivîs û pêşniyarên wan ji bo vê komisyonê amade ne. We çi amade kiriye birêz çîft yûrek ji bo ku ev komisyon gotûbêjê li ser bike û pesend bike? Yani AKT'ye giyiştime seri da Dem Partisi dibêje ki gerek wek em bên destûra bingehî de gelek tiş bên guhartin. Du dîvî gerek em bêjin zimanê Kurdî demildest bê qebûl kirin. Wek em bên daxwazê lezgîn ev tişkîdin zaten. Yani girtiyên nexweş, girtiyên siyasî doza Kobanî, wek em bên Mahfî Hêvî ji bo Birêz Öcalan em zaten dervey vê meselênin. Zaten demildest gerek bê avitin. Lê di vê komisyonê de gerek eger mesela Kurd ê bênî xweş kirin bigîje encamekê di destûra bingehî de wek em bêjin qala 642 gerek bê guhartin. Wek em bên qalê sê emînên sereke ki ya çaremîn dibêje ev sê made nê guhartin ama nê xweş kirin gerek emna bê guhartin. Ji bo vê ger dixwaz dikin ki dem ji ber partîzê dibêje demokrasî li Tirkiye li Kurdistanê aşî li Tirkiye Kurdistanê bi kur û fere cî bigire mayînde bibe ger mesela Kurd bê çareser kirin. Çareserkirina wî jî gavê yekemîn destûra bingehî de milletê Kurd bê qebûl kirin, zimanê Kurdê bê qebûl kirin. Tenê ne milletê Kurd wek em bên gelek milletê bin destê dîzden li Tirkiye. Belê birêz wê ev komisyon dakeve nava xelkê jî ango wê civînan di nava xelkê de jî pêk bîne? Hîn nediyare komisyon şekil şemalê wê çito bişoğle yani serî de komisyonê bê cem hevdi ji gor xwe nav xwe da wek şekil şemalê xwe xebata xwe komisyonê diyar bike here nav gel hele serlêdana vegebên saziyê sivîl û siyasî bike yan neke ger bike. Yani ger here vekemên serlêdana sazî sivîl û siyasî bike li Wanê Hetanê Amedê li İstanbulê Hetanê vekî em bên İzmir Manisayê
tenê di meclisê de nabera xwe de nîqaş nekin wek em bimle derwezî got bidin ser gelan. Belê gelekî spas bi rêz Sînan Çîft Yûrek parlamenterê Dem Partî tu ji Amedê li gel me bû zor spas.